مافەکێکە پیرۆز و بقیمەتە li ba xelkê Efrînê. Di stran û çîrokên kevin da cihê xwe digire. Piraniya şêniyên navçeya Şêrewa û Cindirêsê li ser demsala henaran birêvebirina jiyana xwe kontrol dikin. Lê demsala wan îsal rastî gelek astangî hat. هم مزارع نشتغل هم حنار شغلان زيتونة شغلان فواكه شغلان ورجي قرتينا اشتغل هم قادة حيرا نوكو موسب ضعيفة وهو بضاعة ناتي فلوتان دافنين ذا وهم چون سوكي ما باربر 3-4 ساعت هم بندو ساكين ناتنا فلوتان مرة ما تاقروا فاقران فلين حطيت بين جحش تبراقي خير موادقين ولا ريكتنا والماكينه بوايا وتار بوايا امتين دفروشن بزيرم دفروشن بينجو راك دفروشن حطي بينجو حاجتي مصرفي خو زيدي سدراقه لزاقه فلينا محل كري عموله كل شيء مره كوب نوفينا تێگوتن ku zêdetirî milyonek darin henaran li Efrînê tên dîtin. Hejmarek bilind li derdorî çema Efrînê li gundewarên Kurzêlê, Basûtê, Endarê tên belavkirin. Dema ku rê tên birîn û berhemên henaran nayên firotan, cûtkar neçar dimînin ku çareserîkê jê re bibînin. Em dikin soberê heto mê dewletiyê dimînin. û em diraqin î xerabî em derdikin îsa em dikin soberê. Î xerabî jî em dimin mol dikin dimis. û em ser digirin, wey dî em çol dikin, paşî jî pûş dikin, watê baranê jî em neylûn digirine ser. Manê av negîne henara. Demsala henaran yê duyemîn e piştî zeytûnan li Efrînê. Li gurî kesên pispor, henar bi tene û qaliqê wê ji gelek nexaşî ra derman e. Teqnek ji henaran li malan ji aliyê jinan ve tê guvaştin û dimsê henaran pê tê çêkirin. Piraniya xelkê navçeya Şêrewa li Efrînê hêviyên xwe li ser werzê henaran girê didin. Lê ji ber birînariyan ew neçar mane. Niha ew bangewazî li hemû aliyan dikin da ku rê bebin û werzê wan bi ser kefin. Emîne Musto, Dengê Amerîka, Efrîn.